Hesteriya PKK'ê ya Şengalê, Qarasu projeyên girêdana Şengalê bi Iraqê ve dubare kir. Ji bo Êzdiyan geşedanekê girîng bû ku Meclisa Federal a Almanyayê sûcên ku DAIŞ'ê li dijî Kurdên Êzdî pêk anîn wekî jenosîd nas kir. Her çend beriya niha hin welatan di vî warî de gav avêtibin jî lê helwesta siyasî ya Elmanyayê rewş ber bi astekî gelek bilindtir ve biriye. Di wateyekê de helwesta Almanyayê dibe ku rewşek ku helwesta Yekîtiya Ewropayê jî diyar dike. Helbet vê biryarê gelek derdor hejand. Di nava van derdorên kevtî nava bizavê de hem dost û hem jî dijminên Êzdiyan hebûn. Yek ji wan dijminên wekî dostan dixweya jî hebûn. Yek ji wan jî pkk bû. Piştî ku meselaya Şengalê û Êzdiyan bû mijarekê navneteweyî, pkk jî kete nava xeyalên ka wê para min çi bede. Li aliyê din jî bo têkbirina rêkeftina Şengalê ya di navbera hikûmeta Hewlêr û Bexdayê de ku di dehî cotmeha sala 2020 de hatibû îmzakirin, dest bi çalakî û hewlan kir. Sîxurên sexte îcad kirin û hewl da civaka Êzidî li hember hev derkeve. Dema ku pkk nekarî mîrê Êzidiyan wekî ku dixwast bi kar bîne, dest bi bêrêzkirina mîr kirin. Derbarê cenabê mîr de bi dehan nûçeyên derew, bername û daxuyanî belav kirin. Helwesta pkk ya Şengalê ne pêşbaziyeke normal a siyasî ye û ne jî xwasteyekê ku ji xwe re cih çêbike. Helwesta pkk bi tevahî nîşaneya nexweşiyekê xirab ango xiyanetê ye. Pkk ji sala 2004 an û vir ve vê helwesta wêrankar didomîne. Herî dawî jî rêveberê PKK'ê Mistefa Qarasu ev îxaneta PKK'ê berdewam kir û got, Bila Êzidî xwe bi rêxistin bikin. Bila di hundirê Iraqê de xwe parastina cewherî bikin. Dibe ku têkiliyên wê bi Başûrê Kurdistanê re jî hebin. Qarasu wiha lutif kiriye, Wî Êzidî firotine Iraqê, wekî bi xêra xwe destûr daye ku ew bi Başûrê Kurdistanê re jî têkildar bin. Aha îxanet ev e, Êzidiyan ji Kurdistanê veqetîne û Kurdistanê jî bê Êzidî bihêle. Pkk ya ku xwediyê vê xiyanetê ye niha jî hewl dide xwe wek xwedî û nûnerê Êziyan nîşan bide. Lê belê rastî ev e, armanca polîtîkaya pkk ya Şengalê tenê yek e, bi firotina Şengalê qezencê bo partiya xwe bi dest bixe û ji xwe re cîh weke. Şengal ji bo pkk bûye navenda îstismarê. Ji sala 2004 an û vir ve pkk aliyekê ve ji Iraqê û aliyê din ve jî ji Îranê li ser Şengalê çek, pere û tawîzan distîne. Pere, çek û her wiha dahatiyên ku bi rêya Heşda Şe'bî dane YPJ'ê hemû diçin bo navenda PKK'ê. Pkk rêjeyekê kêm yê vê dahatî li Şingalê xerc dike û yên mayî jî hemûyê bo desthilata xwe li Rojava xerc dike. Dîplomatên pkk bi dosyayên wan yên dest de serdana rewşenbîr, nivîskar, parlamenter û saziyên alîkariyê yên li Ewropayê dikin. Parseka hestan dikin û li dijî Herêma Kurdistanê fikrên dijber belav dikin. Pkk bi rêya Silêmanî, Kerkûk û Mexmûr û Şengalê bazirganî dike. Bazirganiya narkotîkê li ser vê xetê derbazî Rojava dike. Hin medyayên erebî îdia dikin ku pkk li Sinûnê esrarê dişîne. Her wiha pkk li Sûriye û Iraqê qaçaxçiya çekan dike. Nefta Rojava bi rêya Şengalê bi qaçaxî tê firotin. Pkk gerîlayên xwe yên birîndar û westiyayî yên ku êdî nikarin li qadên şer bimînin li Şengalê di bin navê xebata siyasî û saziyên gel de dixebitîne. Ciwanên Şengalê wekî şervan tev li xwe dike û wan vediguhêzîne deverên din. Ger rêkeftina Şengalê jî bijî bibe, hêzên nefermî li Şingalê derkevin û Şengal bigihe nasnameya xwe ya resen. Wê ew serweriya pkk li wir bi dawî bibe. Dê ew mirîşka hêkên zêr dike ji dest wê bipirre. Pkk wê êdî nikarîbe Şengalê îstismar bike. Tevahiya mesela pkk ev e. Mistefa Qarasu yê ku di jiyana xwe de hênî du peyvên kurdî nebûye, eger du dayikên êzdî bibîne nikare li gel wan çend gotinan bike. Îca şîretan li kurdên resen dike. Qarasu kesekî bêrawişt û dilsozê kemalîzmê çawa dibe ku derbarê nasname û pêşeroja axa pîroz a Şingalê de biaxive. Hewl dide wargeha resena gelê kurd ango Şengalê bi Iraqê ve girê bide. Pkk ji sala 2004 an û vir ve li Şengalê di bin dehmenên çend dayikên êzî de xwe vedişêre. Di bin sîbera wan de cihekî jiyanê ji xwe re çêdike. Ger pkk ji Şingalê derkeve, Şengal aram bibe, Îran dê ew îmtiyazên ku dayîne pkk paş da jê bigire. Daxuyaniya Qarasu ya ku dibêje divê Şengal bi Iraqê ve bê girêdan, bi rastî jî ji bo hikûmeta Iraqê ya nû peyamek e. Tê wateya hûn Şengalê ji Kurdan re nehêlin, em ê piştgiriyê bidin we. Niha hinek dîplomatên pkk bi hevdîtinên bi derdorên Şîe û heta bi hinek derdorên Sûnnî yên li Bexda û Silêmaniyê re hewl didin soza xwe ya Şengalê ji Herêma Kurdistanê veqetîne nû bikin. Mistefa Qarasu bê şerm û bê ehlaqane dibêje, pdk îstixbaratê dide Tirkan bo êrişên Şengalê. Lê sedema hemû mirinan û aloziyan ew mejiyê genî yê Qarasu û partiya wî ne. Pkk çend ciwan û malbat li Şingalê bo xwe wekî mertalê zîndî bi kar tîne. Rastiya bûyera Şingalê ya sala 2014 ti eleqa xwe bi çîrokên ku pkk vehandî re nîne. Ji sala 2014 ve pkk li pişta êziyan siwar bûye û dibêje me êzidî rizgar kirin. Hema em we qebûl bikin ku te çend êzidî rizgar kirin. Lê hejmara wan êzidiyên te dayne kuştin Ji wan ên te rizgarkirî pir û pir zêdetir in. Pkk li ser pişta çend êzdiyên travma derbas kirî siwar bûye û bê navber dibêje me ew rizgar kirin. Mistefa Qarasu ji ber xwe ve dipirse, dibe ku di navbera pdk û hikûmeta navendî de rêkeftineke wiha çêbibe, lê nêrîna êzdiyan nehatiye girtin. Mîrê Êzdiyan ragihand ku ew rêkeftina Şengalê wekî rizgarbûna êzdiyên Şengalê dibînin û wê peymanê dipejirîne. Meclisa Ruhaniya Êzdiyan got, Rêkeftina Şengalê yekane riya dermankirina birînên me ye û rêkeftin pejirand. Sê parlamenterên Şingalê hene, ji aliyê gelê Şengalê ve bi dengên wan hatine hilbijartin û erkdarkirin. Wan her sê parlamentera jî Peyman pejirand, dibe ku Qeras û Mîrê Êzdiyan jî wekê Êzdî nebîne, loma jî dipirse, bo çi raya Êzdiyan nehatiye girtin? Pkk perda dawiya şanoya xwe ya derew li Şengalê dileyze, dibêje ez nûner û semyanê Êzdiya me, ev ne rast e. Ya rast ev e, Astengiya li pêşiya aştî û ewlehiya Şengalê sedema berdewamiya mirin û kaosê tenê pkk ye. Gava pkk çû wê hemû kêşe û girift jî bi pkk re herin.